De Hesen Abdullah ez hatime Zanîngeha Rojava û ji ber xwe bisecilînim camia û gelekî xweş e û em hîvî ne her kes were xwe bisecilînê. Navê min Cewad Hesam e, ez hatime Zanîngeha Rojava bû ez xwendina xwe bikemilînim û ez dixwazim her talibik li Rojava bila xwendina xwe bikemilîne xwendin zêr e wekû bavê me û diya me ji me re gotî ji kiçkayî va jî wilo gotiye me. Ez dixwazim gelê tilab hemû jî bila bên xwendina xwe bixwînin û zanîngeh gelî baş e. Zanîngeh zimanê kurdî ye û zimanê gelek kiliye û ew jî tê de hene. Yê bixwaze bila tevlî be û spas ji we re. Rêjîn Ferhan Hisên, Hendesa Petrol û Hendesa Zîraha û Petrokîmya Zîrla. Ez hatim zanîngeha Rojava ji ber ku zanîngeha kurdî ye û em hatine lêrê fêr bûn. Navê Mihemed Mehmûd e. Ez hatim zanîngeha Rojava, min xwe li beşê cografya secilandî. Ez hatim zanîngeha Rojava ji bo zanîngeheke kurdî ya li welatekî me yê kurd a. Ez hêvî ji hemû hevalê xwe dikim li werin zanîngeha Rojava û tevlî wê bibin. Navê min Lava ye. Ez dixwazim edebkurdî bixwînim. Kêfa min ji beşê wêjer tê. Kêfa ez dixwazim yanî bêtir zimanê xwe nî kurdî bêtir pêş bixim. Cama min kurdî ye ez dixwazim kurdî bixwînim yanî çima ez herim erebî. Mîtya Zêdan Omer ji bajarê Dêrkê me. Min hendesa petrol seciland û min sê çar ew deyan hendesa petrol, hendesa petrokîmawî û hendesa zîraî seciland. Kêfa min jê dihat û kêfa min ji hendesa petrol re tevî me ino li mêlan e nêzîkî me ye fe rexba min. Kamera malê û av.